Li vê navenda biçûk endamên koma şano li hev kom dibin û bi rêveberiya Abdurehman Îbrahîm fêrî hunera şanoyê dibin. Abdurehman Îbrahîm bi kedeke kesayetî li gel hevalekî xwe bi armanca ku zarok, keç û xortên Qamişloyî dûrî atmosferên şer û pevçûnan bikin. Ev kom di sala 2014 de damezrand. Zêdetirî ji 150 kesî ji destpêka damezrandina komê ve hatine perwerdekirin û niha jî perwerdeya 40 keç, xort û zarokan bi dawî bûye û projeya derçûna wan pêşkêşkirina şanoyekê ye. Armanca herî mezin ku em karibin şano, baweriya me bi şano tê wek huner ku kare rolekê bilîze di civakê de bi rengekî erênî. Ji ber vê jî em em hemû hewldanê xwe dikin ku em em wê têkin cihê wê ya rast de. Yanî em karibin nameya şano bigihînin cemawer. Hîlaz ku şagirda dibistanê ye. Ji dema şeş salan ve endama koma şano ye. Daxwaza wê ew e ku di pêşerojê de bibe pizîşka nexweşiyên dil lê di heman demê de kêfa wê ji şanoyê re jî tê. Di demên şer de derketina keçan ji malê nemaze bi şev xeteriyeke mezin e û civak jî vê yekê red dike. Lê Hîlaz û hevalên xwe bi piştgiriya malbata xwe guh dane helwestên neyênî û xwestin xewnên xwe bi cî bikin û fêrê şanoyê bibin. Û ji hinek em çavê xwe vekiriye şer e û alem nizrakê li keçikan nere ino nikarin tişkî bikin, nikarin derkevin şer û ke ino keçik yanî îtîrafê bi keçikê nakin. Em divin ji alemê re xuyanî bikin ino em dikarin her tiştî bikin. Em dikarin herin şer û em dikarin bikevin komad û em dikarin bin min mumessilîn min ekber mumessilîn jî nizanin ino her tişt bi destê me dikeve. Lê mujtemeyê me teqdîra va tişta nake û îmkaniyatê vir tune ne. Ne dema temsîl finûn bi şekil am dikin û ji wayê ino em nikarin derkevin. Bes em dikarin şer bikin, em dikarin bin mumessil û her tişt bi destê me dikeve. Koma şano ji bilî ku şanoyan pêşkêş dike, bûye mîna peymangeheke biçûk û nifşên nûhatî rahînan dike û wan fêrî hunera şanoyê dike. Yek ji armancên koma şano ku kesên tevlî wan bibin di xwendin û karê şanogeriyê de jî serkeftî bin. Ji ber wê jî guhdaneke taybet bi beşê zarokan tê kirin. Ewla me çavê xwe vekir, me dît ku nova dinya giş şer e. Îca me zarê alimê televîzyonê dîtin, yanî wilo diçûn medreseyê xweş, diçûn lîskê wa xweş bûn. Îca ji ber vê yekê jî me me ev navenda şano dît. Me got em ha em ha denê denê ji bo ku em bibin Meselekî mezin ji bo ku êşê zarokê Sûrî em derxin dewletê ji de dewletê ji derve êşê wa û yanî ev tiştê şer gi çêbûyî ji bo bes çê bibe û tirsa zarokan jî bes bimîne. Di heyama heşt salan de koma şano karîbû derdora 22 şanoyan pêşkêşî cemaweran xwe bike, her wiha hejmareke mezin ji ekter û derhênerên şanoyê jî derçûne. Koma şano karîbû bi riya kampînekê re bihêle ku nameya şanoya cîhanî bi şêweyekî fermî ji aliyê rêxistina UNICEFê ve were wergirtin ji bo zimanê kurdî û di nava zêdetirî ji 20 zimanên cîhanî de cî bigire. Ji ber karînên herî kêm niha koma şano sîstema şanoya deyndar afirandiye û bi kar tîne. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.